Vê proje me jiyan. Ev saleke hatiye avakirin, salek û meheke ke karkirina ku tê de nê me kiriye koperatîf ama hê me dest koperatîfa wê nekiriye. Çawa nê me erdê wê cot kiriye, erdê wê 12 çiwal in. 4000 dar tê de hatine çandin. Dara mêwê ye ya hejîran e yê û mengan e. Ji bo vê projê armanc û hedefê me ne ku em wan proje çêkin ji bo jin pêşkevê weke ku beşê koperatîf. Ji ber wê yekê me got em ê deynin ji bo demê niha salek jî jêr divê heta bikevê di demê fêkiyê wê danê. Ku fêkiyê wê bigirê nîga em ê bixin koperatîf. Niha weke proje karmend tê de kar dikin. Bihtirî xwe jin tê de kar dikin. Jin ji deh kesa pêk tê. Karê vê ew ê dike, corê wa dikolin, dikezêxin, giyayê nav de radikin, av didin, tenqîta wê rast dikin. Û ev beşe jî girêdayî aboriya Dêrikê ye yanî. Weke proje jiyan vê dê hatiye avakirin, tenê ne neho koperatîf e. Li vê dê gelek beşê wê yê dî jî hene, zîraet jî heye, ez bijim te biqoliyat jî hene, weke nîsknok her tişt jî heye. Bes taybet me dixweste ev proje bibe koperatîf. Sala werê em ê dest koperatîfa bikin ser vê va dara. Her malbatek meselen em ê ji wan re bi hed didênin. Deh dar in, 15 dar in. Em ê bijin malbata ev dar girêdayî we ne û yê hîn ji xwe re tê de kar kin. Û tişta ku werê firotin jî dikeve destê wê malbatê de. Bes weke mesrofa wê derê wê ev saleke aboriya jin pê re dibe. Armanc û ehdafê koperatîfa her jinek mesela em bijî ji malbatekê ne. Wextê mesela deh jin bin 15 jin bin digihin hevdu biriya wê koperatîfê hevdu nas jî dikin. Wextê digihin hevdu hevdu re kar dikin. Karê komînal em bêjin. Meselen aşê vê ba dikin hev hev re dikin, wextê jê ve dikin ba dikin hevdu û jin çawa berî niha jin hemî yanî ne nedikarîn derkevin, kar nedikirin jinê me. Niha jî gelek jin hene li mal de mane. Ji ber wê kêriya aboriya jin her heyv jî em civîna çêdikin, em çin komîna, em civîna çêdikin, em bêjin ve aboriye werin em kar bidin we. Niha gelek koperatîfê me hene ew xwe êdî karê xwe dikin. Weke vê koperatîf jî em xwazin meselen çawa 20 jina bînin gel hev 25 jina yanî ew xwe bi xwe birêva bibin. Yanî ji malê cida bibin. Her demî çavê hevalê me yê jin ne li destê malbatê bê, ne li destê birayê wê bê, ne li destê hevjînê wê bê. Ew xwe kar bike û karê xwe yanî xwe bibînê. Ji ber wê armanc û ehdafê me ji koperatîfa ev e. Û em ban dîsa ban dikin weke mesela aboriya jin çi jinê ku kar bixwazê bixwazê mesela pêşkevê derkevê dîsanê ku berê xwe bidin me em li ber wa cahiz in û em ji war koperatîfa jî çêkin. تمام زيدي هذا حرب فاضي. نحن عائلات هون قاعدين أنا وزوجي، زوجي حارس وأنا بالسجر، نشتغل كلياتنا هنا، نشتغل من الساعة 7 لل 11، نروح الساعتين نتغدى ونرجع نشتغل من الساعة 2 للساعة 5. والله إن شاء الله قدر إمكاننا للسنة الجاية ما إحنا مفكرين يعني نترك السجر، تمام بالعكس أحس بستاننا أحسن بستان، يعني اهتمينا بيه والإدارة مي مخليه غصرة وهذا اللي نقدر عليه يعني. نشتغل بهالفوز بالكريك، نجور السجر، نعشف هالعشب، هاي شغلنا كله بهالبستان. سجر عنب، تين، مانجا، زيتون، هاي الزرانة. احنا من الرقة ونشتغل هنا بالحقل، النقط، تجوير، نعشب. والله صحيح الشغل صعب وغيره هيش، بس نحاول كل ما حالنا هيش نسوي الشجر أكثر وأكثر.